Di dema amadekariyên bi çekên giran ku diyar dike ku ew bo şerekî xurt di rojên bê de ye. Car caran çekdarên DAIŞ'ê li dora bajarokê Eyn li Îsa hewldanê xwe dike bo êrîşkirina li ser hin xalên Hesedê, lê ew beramber bersivên tund tên. Roja destpêkê çeteya tenê li gund kî înkî bersiv dan. Ev ji şûnda kişiyan pir li ber me nesekinîn. Û du roj şûnda jî du roj bû înca hevalê me pêş de çûn. Yanî çete tev pêşiya me derneket. Tenê dê şev xwestin yanî ser cepê me êrişkî pêk bînin. Yanî hevala zû farq kir. Û bi şev saet ber bi 11 çatişma dest pê kir. Yanî bi balafirên qawlisyonê jî yanî cihê xwe girt. Ev jî yanî li ser van şoxlê. Tevgera çekdarên DAIŞ'ê li derdora bajarokê Eyn El Îsa bi tenê di dema şevê de ye. Ji ber metirsiyên wan ji bombabarankirina balafirên koalîsyonê ya çalak li seranserê rojê. Loma çekdarên DAIŞ'ê neçar in ku mûşikên hawinan û erebeyên mayînkirî bi kar bînin di vî şerî de. Ew nuqteyê we zata nav ya nuqteyê pêşiya me nin. Nuqteyê we bi rojê hereketê we qet nîne. Hema tenê bi şev cana tên keşfa dikin. Si hazirtî êrîşa dikin ema li hemberî balafira li hemberî hêza me nikarin şer bikin. Çekdarên DAIŞ'ê ji di du ta şeş kîlometran dûr in li ser dirêjahiya bereya şer. Ya ku û li gor agahiyan ew ê ber bi Minbicê ve biçe di rojên bê de. Û dibe ku ev tevgerên leşkerî yên Hesedê bi tenê bo xurtkirina xêzên berevaniyê bin bo parastina deverên li başûrê Girê Spî. Nûbar Ismaîl, NRT, Bereya Gundewarê Bakurê Reqayê.